Li aliyekî din jî Desteya Ciwanan û Werzîşê ya Kantona Firatê bi hemahengiya li gel Şaredariya Gel ya Kobanê Akademiya Futbolê ya Şehîd Rûnîze û Şehîd Azad vekir. Akademî bi rêwresmekê hate vekirin û diyarî zarokên Kobanê hate kirin. Di wê akademiyê de dê zarok li ser lîstika futbolê werin perwerdekirin û karînên wan jî werin geşkirin. Ew akademî dê zarokên ku temenê wan di navbera 7 û 14 saliyê de ne, pêşwazî bike, wan perwerde bike. Rûnîza û Azad du ciwanên ji bajarê Kobanê bûn û dema ku li bendava Tişrînê nobet digirtin rastî êrişên Tirkiyê hatin û şehîd bûn. Tê zanîn em li vê derê hîro Akademiya Futbolê ya Zarokan em radigihînin. Hejmara zarokên me vê derê wergirtînî 300 zarok in ji keç û xort. Temenê ku me li vê derê girtî heft salî heta 14 salî. Hedef hedef ji vê akademiyê rêxistinkirina zarokan, rêxistinkirina nifşê nû ji alî werzîşî, halî exlaqî de, halî rê û rêbazên ku zarok bi hev re bidin bistînin. Hedef jî nifşê nû were avakirin bi awayekî ku rastî were perwerdekirin û di milî werzîşî de jî xwe pêş bixe. Em akademî li vê derê bi navê Şehîd Azad û Şehîd Rûnîza li dar dixin. Ji ber ku ev her du hevalana jî her şehîdana jî kesayetên ciwan bûn berî xwe dane. Hevalê xwe ke topê bilîzin gişkî kêfî min pir xweş bûye. Em ke werin kom bûne hevde pir xweş em ke hevde kom bibin topê bilîzin. Hatine vê derê ye becil standin e vekirî kêf e em gî em kom hevde kom bûne em hatine vê derê ye em mezin bibin em kê lehbekî mezin. Em sevî wana gî vê derê kûl bûne em kê di gûlê bilîzine em kê tedrîba xwe bikine rî sêşemê saet pêl.